Ebas îro saet 11 çar xwendekar têne vê derê dibêjin hewa gelek germ e dixwazin hênik bibin dikevin avê de û her çar xwendekar jî ber avê dikevin. Di encamê de xwendekarek dikare xwe rizgar bike sê xwendekar jî mixabin jiyana xwe ji dest didin dixeniqin. Piştî bûyerê cotkar û gundiyên derdorê diçin hawara wan wan ji avê dertêxin û piştî wê jî dîka tîmên hawarçûnê diçin cem wan bila hevkarê me Enes nîşanî we bide. Tam pêşberê me ye wî milê avê li wê dê du kes hene niha masiya jî digirin. Li wê derê li wê xalê xwendekar dikevin avê û di wê derê de jî bin av dibin û dixeniqin mixabin jiyana xwe ji dest didin. Çar kes dikevin ber avê, kesek dikare xwe rizgar bike, sê kesên din jî dixeniqin lê sedemê xeniqîna we jî gelekî trajîk trajîk e Ebas ditezîne. Xwendekarek dixeniqe yê dî dixwaze wî rizgar bike xwe tav jê wî ew jî dixeniqe. Yê sisê dixwaze wan her du rizgar bike ew jî dixeniqe. Yê çarê diçê lê gerî vedigerê paşa vedigerê û hawar dike gundiya gundî têne hawara wan. Niha şahidê bûyerê kesê ku yekem car piştî xeniqînê gihîştiye cihê bûyerê çûye hawara wan xwendekaran cotkarek bi navê Nîzamettin Turan cem me ye. Em ê ji wî guhdarî bikin ka ev bûyer çawa xeniqiye kerem ke. Merhaba ji te re. Spas. Ev bûyer saet çendê çêbî, çawa çêbî, te çi dît, ji me re behsa wê demê bike. 11 û 40 deqe bû. Qarşî da hawarî hat. Em reviyan çûn. Em heta çûn her sî jî çûbûn ew ê ku reviya bû. Me ji wî pirsî got wele di vira de hawê ku te gava dinê got wî şeklî got hevalê me yek çiye ê dinê wî şeklî her sê çûbûn ew jî tirsiya bû reviya bû. Me jî telefonê muxtar kir, telefonê emniyetê kir. Heta ku ew afat hat gundiya bi îmkanê xwe ji nava vê her sêya jî derxistin, her sê jî rehmet kiribûn. Xwedê Teala yardimcî ayla wan be. Em dibînin alê çepê yê avê ne kûr e, alê rastê yê avê ne kûr e lê ew devera ku xeniqîne gelkî kûr e. Çima? Çima ew der kûr e derê din ne kûr in? Ya çar pênc sal berê Bağlar Belediyesi ketibû rêyê gunda çêdikir. Rabû ji wê dira wê qûmê kişand. Heta wextê zemanê ku dikişandin me ji wan got jî me got hûn ê vira qapat bikin. Ku hûn qapat nekin nêzî dibe weka goletekî ew ê gelek gedê me tê de bifetisin. Û eynî jî wer çêbû. Îşê xwe qedan pê Bağlar Belediyesi dev jê berda û lêxistê çû. Û vî şeklî hiştiye ev ya bû pêş hep însanê me, gêncê me, gedê me tê de difetisin. Spas. Xwedê şeref. Derbasî be jî. Ebas nava sê salan de pênc kes li vê derê xeniqîne. Sê kes bixabin îro xeniqîn. Kesek sala borî, kesek jî du sal berê xeniqîne û gelek ev bûyer têne rojevê. Ew xwendekar li vê derê dibistana herêmî de dixwendin. Yek ji Nisêbînê hatibî, yek ji Şemrexa Mêrdînê ji Mazidaxê hatibî. Yek jî ji Farqîna Diyarbekirê ez sê jî Kurd in, temenê wa bin hijdeyê de ye, hatibûn vê derê dixwendin û qasê agahiyê me bi dest xistine, dema ji dibistanê derdikevin jî ji mamosteyê xwe re dibêjin em ê biçin malê, iznê dixwazin, destûrê dixwazin, heta qaxezek jî imze dikin qaxeza destûrê û derdikevin ji ezmûnê derdikevin têne vê derê dixwazin biçin wî alê avê, cilê xwe jî ji xwe nakin, bi wî rengî dikevin avê de. Lê ji ber ku ew der gelek kûr e, kûrahiya wê derê heta heşt metreyê ye Ebas gelekî kûr e û binê wê jî sêlehûtik e. Sêlehûtik dema mirov pê lê bike mirov dikeve bin de mirov dikişîne nava xwe ji ber wê nekarîne derkevin û xeniqîne. Derbarê bûyerê de lêkolîn jî dest pê dike lê dîsa jî ez vê yekê bi bîr bixim bûyerê vî rengî li Bakurê Kurdistanê gelekî zêde çêdibin. Li Cizîrê çêdibe, li Mêrdînê çêdibe, li Sêrtê çêdibe, li Diyarbekir çêdibe, li Colemêrgê çêdibe. Gelek deveran Ji bo çêkirina avahiyan sêlehûtik ji binê avê tê derxistin. Dema ew sêlehûtik tê derxistin jî li wê derê kûrahiyek çêdibe û dibe sedema xeniqîna gelek zarokan. Îsal ji bo vê yekê li Cizîra Botan çalakiyek jî hat lidarxistin. Pankartek mezin di avahiya Qeymeqamiya Cizîrê ve hat kirin û gotin em hewiza birka dixwazin bila dewlet hewiza birka çêke ku zarok neçar nemînin neçin nekevin navçem bila Di hewzê profesyonel yên nava bajêr de bikevin av hênik bibin, bûyerên bi vî rengî mixabin di salê dawî de gelek rû didin. Ebas. Mahir Yuksel ji Diyarbekirê li ser çemê Dîcle her bijît.